Bîner û temaşevanên bernameya civat li her cihekê bin. Ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê taybet e bi asoyên yekrêziya navmala kurdî li gel nîşane pirsiyarê. Em jar wê her yek ji Doktor Ferîd Se'dûn akademînas û mamoste li Zanîngeha Feratê û herwiha mamoste Fêsal Naso endamê Komîte Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Mamoste Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê were gotûbêjkirin. Bi temaşevanê jî hûn jî karin beşdariyê di bername civat de bikin û pirsên xwe arasteyî mêvanên stûdyo û Skype bikin ew jî di rêya hiştina komentan ve bi awayekî rasterast. Mamoste Siyamend zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Ji dema ku dengoya avakirina rêveberiyekê Li rojhilatê Çemê Firatê an ku herêmên Kobanê û Cezîrê ji aliyê Amerîka ve roj bi roj hevkêşa siyasî ya wê navçê aloztir bû. We kir ku welatên navdewletî hewlekê bidin ku hejmûna wan di wê navçeyê de bêhtir bibe. Bi nerîna te sedem jê çi bû ta ku doza kurdî li wê navçeyê û li Rojavaya Kurdistanê bi giştî kete nav bazarên navdewletî de bi awayekî erzanî? Ez bawer dikim ji ji wexta şoreşa Sûrî dest pê kiriye Kurd in yê hejmareke mezin ji Kurda zerar standine û tiştê herî xirab ku Kurdistana Sûrî di hate bin kete bin kontrola PKK de bi danûstandinê nîzamê re. Weke em dizanin nîzam gelekî ji tevgera siyasî kurdî ditirse. Piştî şoreşa Sûrî çêbû û xwepêşandan li deverê erebî çêbûn, ereb dijî nîzamê rabûn. Nîzam gelekî ditirse ku bi rastî kurdê Sûrî bibine şirîkê vê şoreşê, serkeftî bê ev şoreşe. Loma li şirîk nageran. Wî wextî partiyê kurdî bi giştî nedixwastin danûstandinê bi nîzamê re bikin. PKK di sala heştê ve danûstandinê wan nake bi hikûmeta Sûrî re hebû, bi mixaberat re hebû, Hizbê Behs re hebûn. Ev danûstandinê ha nake dîsa hatine aktîvkirin û herêm xistine distê wan nake. Û me dizanîbû ku Kurdistana Sûrî bikeve bin kontrola PKK de, wextekî Tirk wê derbasî Kurdistana Sûrî bûn, gelek cara me daxuyanî xwe de nîvisand, ev karîseke ji Kurdê Sûrî re ku Kurdistana Sûrî ro bi ro dikeve bin kontrola PKK de û ev siyaseteke nîzamê bijî di behweriya me de. Yanî ji alîkî ve bi alîkariya PKK ji tevgera siyasî Kurdî xilas bû, Emr didane wa nakê ji bo siyasetmendarê Kurd dijî wa derkevin, wa bigirin, wa dersînor bikin, wa nakê bikujin yê dijî nîzamê bû û ji aliyê dî ve yanî zanîbûn dê stabilitêt li herêmê çêbe ku PKK serbikeve û Tirk jî wê wextekî derbas bin. Berî Efrînê sala 2013 me got wê Tirkî derbasî Kurdistana Sûrî bûn û bi rastî Sala 2017 Tirk derbasî Kurdistana Sûrî birin bûn û ez bawer nakim Tirk li Efrînê bimênin. Weke em dizanin hazirî gelek hene hêzê Ereb Tirk wanakê dixwazin razî bikin ji bo derbasî Kobanî jî bibin û em bawer nakin Li Kobanî ev leşkerî hanakê bisekinin, îhtîmaleke mezin heye derbasî Qamişlo jî bibin. Baş e mamoste Siyamend di nava gotinê xwe de te got ku ku ji sala 2013 ê ve me agadarî da ku Tirkiye wê derbasî Kurdistana Sûriyê bê. Jêdere vê zanyariyan got pîlan wî wextî çawa hate eşkerekirin û ji ber çi aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê hesab nekirin ango wek kirin Bêjin hewlek dan da ku rêgiriyê li vê pîlana Tirkiyê bigirin. Te ku jêder çi bûn? Ez bawer dikim yê piçekî siyasetê fêhm bike û hinekî zanibê siyaseta Tirkî û hikûmeta Tirkî fêhm bike, zanîbû mistehîl e Tirk qebûl bikin 20,000 leşkerê PKK li Sûrî çêbibe, çekê giran bi wan nake, Tirk li wa temaşe nakin. Heta PKK dawa şer dike li Tirkî û şer li Kurdistana Tirkî û li Tirkî ne bes Kurdistana Tirkî bes dijî Tirka dirajê çek Tirk qebûl nakin ev hêza ha nakê li aliyê dî sînor ro bi ro zêde bibe û ev nakê xuya bû yanî ne hewce ti jê der hebin bi rastî xuya bû em siyaseta Tirkî dizanin Tirkî. Dijî PKK şer dike, PKK dijî hikûmeta Tirkî şer dike, loma jî mistehîl e vê nakê qebûl bikin. Bes şaşîtiya PYD kir bi rastî û PKK kir ku mihawele nekirin bi hêzê dî tevgera siyasî Kurdî re kar bikin. Gelek cara me daxwaz kir em Kurdistana Sûrî karin bi hev re bihimênin, divê PYD heta hedekî ji bin kontrola PKK derkeve. Ji aliyê dî ve çend cara me digot divê pêşmergê roj derbasî Kurdistana Sûrî bin. Ji bo wê em ji dinya û alemê re bidine xuyakirin rastî û ji Tirka re jî bêjin ne PKK tenê li wê derê ye, heta YPG tenê li wê derê be û her kes zanî PKK YPG beşek ji PKK ye. Yanî em rastî ji ev re bêjin. Ji ber em carna derûa li xwe dikin bi rastî wextan dibêjin PD û YPG hêzeke Kurdê Sûrî ne. Her kes zanê, kesê piçekî bi rêxistina PKK zanê, zanê ku PD rêxistineke PKK ye û YPG rêxistineke rêxistina çekdarî ya PKK li Kurdistana Sûrî û Tirk jî vê nakê xweş dizanin. Loma jî mihawele nekirin Kêmayî em em bidine xuyakirin ku ne PKK tenê Kurdistana Sûrî xistiye bin kontrola xwe ku bi rastî Kurdê Sûrî beşek ji mezin Kurdê Sûrî Kurdistana Sûrî ne û berevaniyê bere dikin û çekdarî jî berevaniyê bere dikin. Belê. Baş e mamoste Siyamed li gel me bimîne ez dubare vegerime cem te. Doktor Ferîd Bêguman dema ku her metirsiyek dête pêş, hingava herî sereke ew e ku berev yekbûnê biçin ango yekrêziya nav mala kurdî biçin. Li Rojavayê Kurdistanê Efrîn kete bin destê Tirka de û di dema niha de jî gefa derbasbûna Tirkiyê bo herêmên Cezîrê û Kobanê heye. Mamoste Siyamend got ji 2013 ve siyaseta Tirkiyê xuya bû ku wê derbasî navçeyên kurdî bê yên Kurdistana Sûriyê. Pirsyar di vir de û heta weke îro jî tevaya aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê hewla hemû tiştekî didin. Bi tenê hewl ango pêngava ku berev yekrêziyê ve diçe xwe jê dûr dikin. Sedem jê çi ye? Divê dide kî tawanbar e? Spas êvar baş. Yanî ê bi rastî di nerêna me de ev gotina yanî yekrêziya mala kurdî ya yekrêziya rêxistinên kurdî evaya gotineke yanî wata wê ne di roja îro de nema cihê xwe digire. Ge em lê binerin û em dixwazin yekrêziyeke çê bibe di nav rêxistinên kurdî de di Sûriyê de Di roja îro de yanî yek jê giranî gelekê mezin heye ku karibên vê na bi cî bînin a di diwa evaya jî bûye wek wek ramanekî yanî em pê milet dixapînin em pê celda kurdî dixapînin ji ber yanî xuyane yew tiştekî normal e gerek tim û tim em ne yek reng bin em ne yek şêweyek bin em ne yek ramanek bin lê tiştê tê xwestin îro ge em yek helwest bin û yek nerîn bin. Yanî em karibin îro nerînekê bidin xuyanekirin di li gor projeya ki tê xwestin ji Kurda ki pêşkêşî milet bikin û pêşkêşî dewletên mezin bikin û dewletên herêmî bikin û em Kurd nerîna me ji çareserkirina kêşa Kurdî re, pirsgirêka Kurdî re di Sûriyê de çi ye? Helwesta me li gel vê pirsgirêka hanê çi ye? Nebûye pêwîstiya ki em bêjin bereqe PYD û beranqe PDKS bibin yek. Ev tişta ya enaka mirov lê binerim tiştekî gelekî dikar bêjî wilo yanî tu bi hesanî lê dinere ewa ya bi xwe nayê wê wata ino em dixwazin yekrêzîk çêbê ji ber ev tişta ya li hemû deverê dinyayê ino rêxistin pir in û nerîn pir in yanî û raman pir in û îdeolojiyat pir in lê xelk Berevanîkê di ber welatê xwe dikin, di ber mala xwe dikin, di ber netewa xwe dikin, di ber zimanê xwe dikin, di ber kultura xwe dikin. A giring ê me li cem e ew ya yê ev kesana, ev rêxistinê hanê, ev kesê ku raştine barê siyasî û diplomasî ji kurdan re xwe dane pêş û xwe dibînin serperiştên va vê vê nerîna hanê ne, xwe dibînin serkêşên siyaseta kurdî ne. Ewana îro karibin projeakî pêşkêş kin, ew proje hanê ji heme aliya din çi alav bin, çi raman bin, çi helwest bin, çi nerîn bin, çi alavên cîbicîkirinê bin ji vê siyaseta hanê re, ji vê nerîna hanê re, îro ew pêwîstî ku karibin li ser bigihên rêkeftinekê pev re vêna bikin. Lê tu doz bike in û kamê wana bikin yek di nerîna min de ev tişta ti carî pêk nayê û di tarîxê de jî pêk nehatî. Lê wextê ku metirsîneke li ser welatekî çêdibe, xelkê wî welatî xwe din hev welew gi dijî hevdû bin jî yanî nerînê wana ne yek bin jî Doktor te behsa projeyê kir. Berî niha ENKSê û Tevdem rêkeftin navbera wan de hebûn, rêkeftina Hewlêr yek, du, Duhokê. Eger vegerine wê rêkeftinê, Eger heye ku yekrêziyek ango pêngavek berevê yekrêziyê were dan. Bine ê ki karibe. Tişteka hezir heye. Te daw kir, tişteka hezir heye. Carekê ji ber bine anaka em kurd in. Yanî em çiqandî xwe bidin viyalî viyalî ke yanî nerînê me yê siyasî ji hevdu cuda bin lê em dimînin kurd. Wextê gava me tirsîneke li ser miletê kurd çêdibe, li ser cografya kurdî çêdibe gerek ev kurd yanî xwe bidin pêş û berxwedanekê di ber xwe de bikin. Ji ber wilo jî wextê gava girêkeftineke berê hatî damezrandin û berê li hevdû kirine û karîbûn yanî li hevdû rûnên û li hevdû guhdar bikin û li ser masakê karibin pev rêkeftinekê îmze bikin, îro jî wê karibên vêna bikin wextê gava gi welatperwer bin, wextê gi dilê wana ji welat re dixwaze û dilê wana ji milet re dixwaze wê wî çaxî karibin bigihêne hevdû û karibin vê metirsîna hanê dûrî me bixînin. Lê Tiştê ku dibe anaka, cudabûneke fire çêdibe ji ber siyaseteke tê şopandin ew siyaseta hanê wê cudabûna di navbera wana de bêhtir fire dike. Anaka di roja îro de pişta xwe dane hevdu û ji wana tê xwestin ku berê xwe bidin hevdu û li hevdu bikin. Çi yanî pirsgirêka me li vê de kê dimîne. Çima ew cudabûna hanê di navbera wana de fire dibe? Gelo girêdayê bi îdeolojiyê ve, girêdayê bi deselatê ve, girêdayê bi qezenciyên wana yî diravî ve, girêdayê bi nerînên wana yî siyasî ve? Bi çiv girêdayî eva ye em li ber bisekinin, em ê binerin yanî ana ke kî bişopînin û karibe wilo yanî şîrove bike vê siyaseta kurdî, tê binerin madem nerîna wan a di çareserkirina kurdî de her du alî dibêjin federalî ye. Ev di vir de giyan hevdu ne. Tiştêk dixwazin çareserkirina pirsgirêka kurdî di Sûrî de çarekirina wê ne federalî. Ev jî dibêjin û evana jî dibêjin di vê dekê de giyan hevdu. Wê çilo karibin çareser bikin vêna, çilo cî bi cî bikin vêna, belkî cudabûnek li wê de ke bi hinka raştî tivingê û hinek jê dibêjin em li ser asta diplomasî kar dikin. Gelekî baş e. Yek karibe rajî tivingê, yek karibe karê diplomasî bike, em hevdu timam dikin yanî em karin pevrêca vî karê hanê bidin pêş. Lê mixabin ew karê diplomasî gi dibe derna jê dikeve dijî aliyên ê çekdar de. Ê gi raştî vî çekê hanê û dibêje ez berevanîkê dikim û berxwedanekê dikim, gelek caran jî ew çekê hanê bi kar hatî ji bo kesên bên girtin ya kesên binçav bin wana. Ji her du aliya de yanî ev şaşitîn hene. Ev siyasetên tên şopandin, ev tiştêk li ser erdê dibe hetanî roja îro nebûyê nebûyî di xidmeta Kurda de bi timametî. Baş e doktor, ez ê bême cem te mamoste Fêsal. Doktor Ferîd dibêje di demê ku erke li ser tevdem û ENKS'ê berê xwe lev bikin, pêngavan ji bo yekrêziyê bavêjin pişta xwe dane hev. Di dema ku eger heye pişt berê xwe bidine hev, en mercên ENKS'ê ji bo yekrêziyê rêkeftinên Hewlêr û Duhokê ne. Û mercê tevdem jî dibêjê, mercê herî sereke divê ENKS xwe ji Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê vekişênê. Eger ew li ser mercên xwe rişt bê û aliyê dî li ser mercê xwe rişt bê, Wate ji daxwaza yekrêziyê çi ye? Spas ji bo te. Bi rastî mirov vegerê dîroka kurdî ji berê û heta roja îro ti carî yekibûn di navbera kurda de nebûye. Ji ber vî hawayê jî em dibîne em tim perçe bûne û em tim jî nakokiyê me di navbera hev de hene. Belê. Em ê bên tiştê ku îro li qeyrana Sûriye çêbûye, di wê demê de ha demeke bi rastî zêrîn bû ji miletê Kurd bi temametî re ku bikaribin destê xwe bixin destê hev de ku nêzîkê hev bibin ser armancekî bigihîjine hev. Ew armanca me çi ye, daxwaziyê me di hundirûyê Sûriye de. Mafekî me hebe em jî Kesin welatî bin di hundirê Sûriye de em ne dereceya di duwa û sêsiya bin, em jî şirîk bin di avakirina Sûriye de di xweşiyê, di firehiyê, di tengahiyê de. Ji ber em xwe dibînin em kesin welatî Sûrî ne yanî. Lê mixabîn ev tiştê ku çêbû îro bi rastî jî me xwest yanî ji alê me ve ke Partî PDKS jî û ji alê Encûmanê ve jî tiştê ji me hate xwestin me da yanî û heta îro jî û sibe jî wextê ku em bibînin berjewendiyê miletê me tê de hebe Dîsa em dikarin destê xwe bixin destê hev de ser masekê li hev dû rûnin yani. Amade ye ENKS'ê tenazulê ji rêkeftinên Hewlêr û Duhokê bike? Ez ez dibêjim ez yek jê ji ji hevalê PDKS'ê me ez dibêjim wextê ku em bibînin PYD ku îro bikaribe sîstema xwe. Di warê siyasî de biguherê, berî her tiştî bikaribê ev kesê siyasetmedar û evê di zindanê wê de hepsê xwe spî bike ya di dua bîroyê va partiyê hanê veke û bihêlin çalakiyê xwe yê siyasî, xebata xwe yê siyasî bikin û dan û standinek çêbibe ew rûnin rojnamevaniyekî deynin, sîstema xwe biguherên, deriyekî nû vekin yanî bidine xuyakirin ew kêmayiyê ku tê de derbas bûne. Ew ke me yê derbas bûne, em bi hewriyê de em bibînin wextê berjewendiyê me em bibînin li ba me ti problem tine problem tine ye. Berjewendiyên enekesê yan yê netewî? Belê, yek jê meselen em dibêjin wek me got niha ew tiştê blokê ku avêtine ser partiya wan a nahêlkar bikin. Ev kesê ku dibine leşkeriyê necar dikin ew wî tiştê hanê dikin yanî. Wekî dî jî meselen ew yek jê dibêjin em em biratiya mileta dixwazin. Yê me ji berê ve jî di 57 de wextê partiya hatiye avakirin û tev wek dibe xîtaba siyasî ya tevgera kurdî em hemû jî biratiya kurda kurd û ereba dixwazin ev yek jê wek dibêjê mafekî stratejî ye li ba me yanî. Ew vî tiştê yanê dixwazin winda bikin di vê meselê de. Ew mehwerê ku ketinê de jî ew mehwerê Dijê kurdayetiyê tê de kirin yanî. Em ê bêjin em ê teqyîm bikin karê wa tiştê ku ser axê tê kirin, ser erdê tê kirin, em dibînin tiştên tê kirin ne di xizmeta kurdayetiyê de ye. Me berî hûn tev de jî zanin sê peyman me bi hev re girê dan. Hewlêra yekî û Hewlêra diduwa û Duhokê û ji xeynî rûniştinê ku li Qamişlo wana jî dan û standin bi hev re çêbûn. Lê mixabin ew tiştê ku me bi hev re îmze kiribû Di warê erdê de yek jî jê nehate cêbecêkirin yanî nehate kirin yanî. Ji ber vî yayê ew rûn berê her tiştî rûn in, siyaseta xwe biguherênin, lewhekî nû deynin, danûstandinekî vekin. Tê problem li ba me tune ku em danûstandinekî vekin. Ew Semer Ciwan jî ew e ku ENKS xwe ji Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê vekişandî. Ew ana Encumana Niştimanî Kurdî heta roja îro ma kiyanekî bi serbixwe ye di di Kongreyê ku li Cinêv jî çêbû, tiştê ku li Esîtana jî çêdibe, em wî warî dikarin bikin yanî. Em dikarin di wê wextê ew dibêjin meselen heta niha ew opozisyona ku me dan û standin, ew peymana me dan û standin bi hev re kiriye, ser mafê Kurda tên yanî. Tên kirin tev ino mejiyê wan mejiyek diktatorî ye, zihniya wan zihniyek heye, ew tiştê ku heye îro Dibêjin em bi hebûna Kurda, bi zimanê we, bi kulturê we welatîn welatên Sûrî ne yanî. Belê. Baş e mamoste Siyamend zê dubare berê xwe bidime cem te. Weke hate xuyakirin Doktor Ferîd dibêje her du alî bi rêya şiarat ango hutafate dixwazin Wext bikujin û eybê xwe li pêşiya xelkê veşêrin û ji boy nav behsa yekrêziyê dikin. Mamosta Fêsel dibêje, Em amade ne ji boy rêkeftinê eger hat û berjewendiyên bilind yên doza kurdî werine parastin tê de. Li aliyê dî jî PYD xwe rast dibîne, dibêje ez rast im û amade me ji boy gotûbêjiyê. Bine gotûbêjiyê li ser yekbûnê ango yekrêziya nav mala kurdî. Bi nerîna te ji ber çi pêngava yekê nayê avêtin ji boy wê yekrêziyê ango bi tenê Kuştina wexta her her du alî jî siyasetên xwe yên ku kêmasiyê tê de dikin perdepoş dikin. Rastî Doktor Ferîd di alî kirine yek û yek nikarê miqarena wa bike. Ez îro nikarim miqarena nîzama Sûrî, Hizbê Behs û rêkberiya demokratî bikim. Ji ber nîzamek heye, nîzameke dîktatorî zêdetirî 40 salî ser hikim miletê Sûrî ti azadiya siyasî neda û miletê Sûrî mecbûr kir şoreşekê rabin xwepêşendana bikin ji bo rengekî azadiyê bistên û talî dawa hilweşandina vê nîzamê kirin. Em îro werin tevgera siyasî kurdî yê xwe dibînin rêkber ji PYD re û her du ka bikine yek ev tiştekî gelekî ne cihê xwe de ye di bahariya em de û dûv re tiştê ez dizanim Doktor Îlm Siyasê xwendiye û mamosteyê Îlm Siyasê ye dipirsê bê ma rast e cudabûneke îdeologî di neqebêna her du aliya de heye. Ez matmayî dimînim ku doktor nizanî PKK çi rêxistin e. Rêxistineke noyfaşî, noyfaşî ye, rêxistineke dîktatorî ye. Ev ji wexta PKK çêbû şerê tevgera siyasî kurdî hemû dikiriye. Li Kurdistana Iraqê partîke siyasî nehişt ku şerê wê çekdarî nekir. Ew xwe dibînê tenê nûnerê kurdê. Her çarparçeyê Kurdistanî û heta ji wateyê dixwazê li herêmê dî Kurdistanê jî seyterê lê bike û şerê bêje hemû tevgerê siyasî yê Kurdî dike û bi çekdarî Kursana Tirkî ji ku Kawa, Partî Demokrat Kursana Tirkî û Azadî ev hemû çik nehiştin bi çekdarî şerê wan nake kir. Îro tu werê vê rêxistina ha nake ku ku her kes dizanê û ji ber siyaseta wayî dîktatorî û siyaseta wa nake dijî îndamê xwe dijî kurdê dî weke mînak li Ewropa ketine li lîsta irhabê de Tu werê bêjî ev partiye ha weke encûma partiyê di encûmana nîştîmanî de ne û dûv re dibêjê wela çek çekê çekdarê wanakê hene û evê dî dîplomasiyê dikin yê dîplomasî karê dîplomasî dikin dijî wanakê şer dikin na kak doktor yê yê karê dîplomasî dikin hevalê encûmana nîştîmanî ji boy kurdê sûrî ji boy federaliyê federalî ke bi rastî hêja bê navê federalî federalî ke demokratî Demokratiya federaliya em behs dikin divê hundirê wê jî demokrat bê. Federaliya PYD behs dike û gereke tu ji min baştir zanî tu wextekî tu yanî tu baş li wê derê mayî. Bi sedhezaran ji bo siyaseta PYD xelkê baz daye. Federaliya PYD îro herêm bin kontrolê wan de ye ne ser xêrê bê. Dibêjin me federalî pêk aniye. Dîktatoriyê di hundirê wê nake de. Ev ne federalî ye. Divê hundirê welatê federal jî demokratî tê de hebe. Ev yek. Îro nîzam jî dibêjî ez demokrat im û ez min destgehê min hemû çik demokrat in bes em zanin bi rastî nîzam û destgehê nîzamê ti rengê demokratiyê tê de nîne û federaliya PYD jî pê bankê ne federalî ye. Ji ber lo em nikarin Her du aliya pev re bikin yek û dûv re em dizanin çima rêkeftin ser neketin. Ji ber talî îdeologiya PYD û PKK qebûl nake, bi rastî şirîka qebûl nake. Îdeologiya yî ne weke ya Hizbê Behs e. Hizbê Behs jî şirîka qebûl nake, PKK jî heta îro ti şirîk bi xwe re qebûl nekirine. Kurdistana Tirkî cihê seytera wê nake heye, nikarê bi ti tevgerê dî siyasî re kar bike. Û li Kurdistana Iraqê heke têkilîne stratejî bi Yekîtî Nîştîmanî re dike, bes heta îro şerê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê dike. Li Kurdistana Îranê pêjak dihê sala şerê tevgera siyasî Kurdistana Îranê kir û li Kurdistana Tirkî ji xwe ti dezgeh Mamoste Siyamen duwateya gotina te astem e ango zehmet e rêkeftina yekrêziyê li gel werê kirin? Yekrêzî PKK re nabê bê çawa rêkrêzî bi nîza rêkberiya erebî nikarê bi nîzamê re bikê. Niha yanî em bêne ber çavê xwe tevgereke erebî rabê bêjê divê yekrêzî di nav mala erebî de çêbê li Sûrî û divê nîzam û rêkberî bibê yek. Ne dawa îsqatin nîzam bike û ne dawa bike ku nîzam xwe biguherê. Divê em daw bikin PKK, PYD xwe biguherê, PKK bibe demokratî û dûvre tiştê herî esasî. Baş e. PYD bibe hêzeke Kurdê Sûrî. Heta îro ne YPG û ne PKK hêzeke Kurdê Sûrî ne. Hêzeke Kurdê Tirkî ne PYD. Hêza PKK û ew sê çar Kurdê Tirkî yê li Qendîl rûniştine ew biryarê distênin PYD û YPG çi dike ne, ne Kurdê Sûrî biryarê distênin. Baş. Doktor, eger komenta te li ser gotina mamoste Siyamend hebe dikarê kerem kê, eger ne? Na, ez naxwazim yanî bibe yanî danûstandinek li ser tiştekî em yanî em dixwazin anak em em çareserkirîkê cêr bibînin, em nek têkevin wî şerê ci anaka ci em bi xwe jî em şerê hevdu bikin li ser asta peyva yanî ez vêna nabêjim. Lê wextê gava ge derî bigire û bêje wextê ge berdevkê ENKSê be û bêje ti carî rêkeftin bi bi PKKê re nabe. Êm ez nehatim ne ne di ber PKKê di berevanîkê bikim ya di ber ENKSê de. Weqe'ek hey em li ser wê na diaxivin. Êm li cem anaka li wê dekê tiştek hey navê na PYDyê, tiştek hey navê na rêveberiya xweser e. Me negotî bereq ENKSê re ji xwe her qendîlê PKK re rêkeftina emze bike. Ê me li cem me Kurdê Sûrî hene, Kurdê Rojavayê Kurdistanê hene, li wê dekê em karin bi wana re bidin û bistînin. Îro em dibêjin metirsî li ser Kurda bi temametî çêbûyî. Nema li ser PYD'yê ya li ser ENKS'yê. Yanî ev metirsîna ki çêbûyî, ev xetera mezin ki çêdibe ne li ser hizbekê, li ser miletekî Kurd e. Fe dibê pêwîst e ki îro em bixwazin. Ev yekrêziya hanê çê be. Wextê ku em dibê yekrêzî jî em nabêjin in wê bên bibin yek. Yanî wê hizbê xwe demê jî bikin wê bibin yek. Em ne vê nadibêjin. Mane me pêşîkê jî got em dixwazin nêzîkbûneke çê bibe li ser helwestekê, li ser nerînekê, li ser projeyekê, li ser karekî pevre bikin ku karibin tiştekî ji Kurdan re bikin. Ge ev vê cudabûna hanê cîwaziya hanê di navbera wan de bêhtir fire bikin û ez bêjim ev van ev kesane pkk ne û ez pkk re îmze nakim û pkk rêxistineke diktatorî ye, ma tu em nagihîn hevdûn. Me rê vekir ji dijmin re bi vê Baş e, doktor pirsek di vir de heye. Tevahiya şirovekarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ji ber ku Amerîka xwedan hejmûn e di herêma Cezîrê de eger bixwaze karê di demeke kurt de di şev û rojekê de Yekrêziyê navbera aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê durist bike. Pirsyar di vir de gelo ji ber çi eger ku Amerîka ferman bike tevaya aliyên Kurdî amade ne bêjin belê em amade ne ji yekrêziyê re bê şert û merc. Ji ber çi ew bi xwe destpêşxeriyê nakin, pêngavek ji bo yekrêziyê naavêjin, berjewendiyên kesî hinekî li paş deynin, berjewendiyên dozê li pêş deynin, Çi wate jê re têre kirin eger hat û pabend in bi fermana Amerîka re û bi xwe destpêşxeriyê nakin? Bine divê de li gor gotina te yanî şerm e, şerm e ji Kurda re ku ev kesên hanê serkêşiya siyaseta Kurdî dikin wextê gava ku bi xwe bi xwe li hevdû nakin lê ku hêzeke mezin bê wana yanî neçar bike ku li hevdû bikin. Mana wê na yanî ev kesana ne ji Kurda re dikin û ne ji milet re dikin. Ez û te em li hevdû nakin, lê wextê gava ku çakûçek ser serê me re bi em ê li hevdû bikin. Naxwî, dilê me ne yek e û em nehatine ji vî miletê hanê re kar bikin, em diketine bin kontrola hêzeke mezin de û ewaya biryarê xwe li ser me dimeşîn. Divê beriya her tiştî zelal be. Biryarên navdewletî ê gi siyaseta yanî ne herêmê tenê, cografya dewletî ê gi dimeşîne ewaya ev biryarên destên kesên mezin de ne, jêr tên Yanî nivîsandin pîlanê jêr tên danîn li qonaxê 10 sala û 20 sala û 50 sala yanî. Ev ev tiştê hanê bera ji me xuyane be. Ez û tu û çi milet hebin nikare li gor va biryarên ê ê hêzên herîn sereke di dewletê de beravanîkê bike û wê biryarê bide xwarên eva gelekî zehmet e yanî lê em karin wê biryarê li gor xwe li gor ecendatê xwe li gor projeyên xwe li gor Yanî bercewendiyên xwe em karin wêna hawirdor gurover bikin yanî em karin fêdakê jê bibînin. Gavekî biryarek tê stendin yanî gi dibê li ser asta yanî asta aborî navdewletî mezin nift û gaz û û û kendav û derya wana tu li ser vêna bixe rok ji rojan wê Emêrka xwe bibîne gi ewa neçar gi dewleteke kurdî ava bike ji bo bercewendiyên xwe. Wê Îsraîl xwe bibîne di rojeke ji rojan de gi neçar e dewleteke kurdî bipejêre ji bo bercewendiyên xwe. Wê Siûdiyê vî karê hanê bike. Gelo gava gi em tune bin ew dewleta wê bê avakirin nayê avakirin? Pirs li vê dekê ye. Gava gi miletê kurd tune be, siyasetmedarê kurd tune be, rêxistinê kurd yanî sîstemeke kurdî tune be, sed biryar bê standin wê dewleteke bê avakirin gi ez ser erdê tune bim ew biryara cî bi cî nabe. Ji ber wilo jî em dibêjin tişteke di ser me re heye. Xelkên hene ji bedêla me difikirin, xelk hene ji me re dixetitînin, xelkên hene çarenûsa me ew dinivîsînin. Lê ew çarenûsa hene ku hatî nivîsandin gilvêdekê ez pêr ne hevbeş bim û hevbend bim, dîsa cî bi cî nabe. Ji ber wilo jî ême gerek em li wêna bigerin. Emêrka heye, Rûsya heye, Ewropa heye, kesên mezin hene va pîlanên hanê Datînin û îro weke em lê dinerin. Ma gi ne ji Emerîkiya ba, me karîbû du gund bistandana di Kurdistana Sûriyê. Me nikarîbû bistandana. Lê berjewendiyên me û Emerîkiya ketin wê coka hanê di pevre. Man gi em fêdake ji vêna hanê bikin. Çima roja îro di em vê fêda gi gi mezin e. Doktor, tê wateyê ku ji ber nebûna rola kurdî li ser astekî Mezin, doza kurdî bi erzanî di bazaran de tê firotin. Em vê dibêjin, anaka em di borsa bazarên siyasî de gelekî lewaz in, em gelekî qels in, tiştekî me tune ye. Xelk bazara li ser me dikin lê em ne şirîkê wa bazaran e. Ha yanî yanî wêraniya mezin di vê dekê de ye. Gerek ez şirîkê wê bazarê im. Ne xelk bên bazara li ser me bikin, Tirkî û Amerîka pev rêkeftinekê deynin li ser serê YPG ya wela Rûs û Amerîkî ya Efrînê De radestî Tirka bikin ya kî yek bê ji xwe bazarekê li ser me bike û ez tine me. Ez ê şirîkê wê warê keftin im. Ez ê şirîkê wa bazarê hanê bim û wê rolek û bandoreke min î mezin di hundirê varê keftinê ne de be. Wextê gava ge em yek bin, em xurt bin, em hêzeke mezin ser asta diplomasî û li ser asta eskerî. Madem YPK heye, mane zarokên me ne û xortên me ne û kurdên me ne. Û madem her kes hej dibe ser asta diplomasî û siyasî em dixebitin û em li navdewletî karê xwe pevr dikin. Çima ev her du nakevin coka kê de? Hêzeke te yî leşkerî heye kari parastinekê bike, kari berevanîkê bike, ji vê dekê û hêzeke te yî siyasî diplomasî jî heye kari ser asta navdewletî ji te bixebit û ji te karibe li ber te deyne vêna gi tu dernekevî ji bazara. Tu di hundirê warê keftina de bi yanî tu bi çavê xwe bibînî di vêna de. Gelo di vir de em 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 ê li hevdu bikin wela na? Gi tu bêje pkk diktatorî ez nikarim pêr bikim, ewa jî bêje ENKS Erdoganî û îxanet in ez nikarim pêr bikim, em ê vegerin Kurd namîn di vê vê halê de. Baş. Mamoste Faysal bi nerîna te, mamoste Doktor Ferîd dibêje ku astema roleke me hebe di bazarên navdewletî de yê ku nexşerê ango pêşeroja me dinivîsin û biryarê ji dêla me din û çarenivîsa me diyar dikin. Eger em bi vî rengî bimênin. Pirsyar di vir de berjewendiyên kesî û hizbî heta çi astê rêgirî li yekrêziyê kirine we kirine ku doza kurdî ku dozeke herî girîng e li deverê bi erzanî were firotin. Di behwariya min de di siyasetê de tiştekî wek dibêjê mustehîl tune ye. Tê gelek dibînê partiyên henin dijminayiyek bi xurtayî bi hev re kirin û bi kesê seda jî ji hev û du kuştin. Û dewletin mezin jî hebûn, cengekî mezin jî di navbera we de çêbû. Sal nêzîk wextê berjewendiyê we hate hate pêşî, dev ji wa nakokiyê xwe ew tiştê ku hebû hemû dane alî û li ser wê sekinîn ev pêşeroja ku bê wek dibêjê berjewendiyê xwe ava kin. Li ba me heta niha jî rast e nakokîn kirine di di mafê miletê Kurd de bi temametî em ti kes nikare berevaniyê di ber siyaseta ku PYD di hundirê Sûrî de meşandiye di xîlala va şeş heft salê ku di qeyrana Sûrî de derbas bû. Bes tevî hewayê jî em wê hêviyê qut nakin, weke erebî dibê ew benê Muawiye em qut nakin, di navbera xwe de em dibînin berjewendiyê me ew armanca mezin ji me re ye. Îro qeyrana Sûrî Qeyrana Sûriye îro dewletê mezin jî tê de hene ku mirov bikaribe dan û standinê bi wan re bike ku mirov bikije ser masekî li hev rûnê. Wek me got îro PYD berî her tiştî gavekî bavêje, ew gava wê bihêle wek bi erebî tê gotin menaxekî siyasî tehîye bike em jê re amade ne. Wek me got ev bîroyê partiya hemû vekin, çalakiyê siyasî xwe mirov bike, danûstandinekê bike, ev kesê siyaset Medarê ku îro di zindanê wî de ne hinek çar sal û pênc sal û du sal û sê sal tê de ne, bikaribe bidê xuyakirin wê mêraniyek bêje bê wextê ku îro kongirekî rojnamevanî çêke bêje em ketine wa kêmayîye de. Em ê li hev rûnin, dan û standin bi hev û dû re bikin. Îro ji me tê xwestin ew berjewendiyê şexsî û yê partîtî miro deyne aliyekî vegirê ya armanca me daxwaziyê miletê be. Bes bibore. Projeyên we ji hev cuda ne. Projeyên we ji hev cuda ne. Cudabûna bi temametî wê cudabûn tune be yanî. Ew jî dibêjin em welatiyê Sûrî ne û em jî dibêjin em Sûrî ne. Ew dibêjin em Kurd in em jî em dibêjin Kurd in. Ew îro belkî ew reşma xwe xistine destê hinekî dî de biryarê ji bedila we vedistînin. Ji ber vî hewayî jî li erdê tiştê ku tê kirin dikevê coka dijminayiyê yê ku dijê mafê miletê Kurd e yanî. Ew hê jî ew rê nehatiye qutkirin bi temametî. Ji yê xweştir tune wextê ku Mislim li gor melûmata îro ew hevalê wî diçine Enqerayê û têne Şamê û têne Hewlêrê û diçine Tehranê dikarin li hundir wê Qamişlo jî mirov li hev rûnê danûstandinekî bi hev dû re bike yanî wextê ku bi rastî bi zelalî bêjin em bi mafê miletê Kurd re ne ji wa tê xwestin di vê lehza wek di vê di vê dema zehmet de Ku bikaribin ji wê encehiyeta xwe û enaniyeta hizbî dê ew çi warî de bê ku dev ji wê berdin mirov bikaribe li hev rûnê. Ew peymanê ku me bi hev re danîn sê peyman me bi hev re danîn ez dibêjim berjewendiyê wa jî tê de hebûn yê me jî û berjewendiyê miletê me jî bi temametî tê de hebû. Em ê negihabane heta vê sîstema hanê ev rewşa ku îro em tê de derbas bûn em ê hêzek ban, em ê rêzek ban, em ê danûstandin bi hev re kiriban. Wek Doktor Ferîd jî got, Ino ew di warê çekdarî de dikin, heke me di warê diplomasî de li dervayê Sûriye û di hundirûyê Sûriye de payîtextekî mezin nemaye ku me dengê xwe negihandiye de. Heke Washington bê, heke Parîs bê, heke Brîtanya bê, heke Siûdiye, heke ev dewletê hanê yê ku îro guhdana we bi temametî ji qeyrana Sûrî re heye, me deng gihaye we. Mileteke heye ser erda xwe, ser axa xwe û ya dî me cudabûn nexwest ji Sûrî bi temamet. Gelek şofîniyê ereba û yê xwe yê zêhniyek diktatorî Ew dixwazin vê meseleyê wek dibêje bidine xuyakirin û Kurd dawa cudabûnê dikin. Bi bi temametiyê ku dawa cudabûnê dikin û perçebûna Sûrî dikin ew kesê Ereb in yanî. Ne Kurd in. Kurd wextê em dibêjin federalî ye, federalî ne manayê perçebûna Sûrî ye. Yanî nîvê dewletê dinyayê federalî ye. Nîvê dewletê dinyayê federalî ne û bi hev û dû re arîkariya xwe bev dikin, welatê xwe ava dikin yanî. Ji boî me û ji boî PYD îro ew bi mêranî rûnin, kêmayiyê xwe bêjin, kongirekî çêkin, bidine xuyakirin, ji yê rehettir xweştir tune yanî. Wek me got ew şewtê ku em gihanê de, di warê diplomasî de, di warê em gihanê de, ew jî tiştê ku îro li erdê heye. Tiştê ku heye li erdê heke li bajarê Hesekê bê, li Qamişlo bê, li Amûdê bê ew bajarê hene ku mirov her du aliya bixê wek dibêjê di bin mafê miletê xwe de yani. Belê. Baş e mamoste Siyamend zê dubare xwe berê xwe bidime cem te. Beriya demekê weke hate gotin ku şandeke PYD'ê serdana Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kir bê ku ku karname wê şandê were diyarkirin. Bi nerîna te çi şirove ji vê serdanê re tê kirin di dema niha de bi taybetî piştî ku Amerîka biryarin li dijî serkirdeyên pkk derkirin? Yek jê ew biryarê em standin dijî çend serkirdeyên pkk ew dixwazin Tirka razî bikin. Ez bawer nakim Tirk vê mesrîhiya Amerîkiya razî bibin. Bêjin em ê çend milyonekî bidin ji bo çend serkirdeyê pkk cihê wa û ji me re bidine xuyakirin. Yek jê Pkk zêdetirî 20 sal e ser lista irhab e li Amerîka û wexta partîke siyasî ser lista irhabê gereke tu wa kesê hanakê tu bigirê heke ketina welatê te de yanî danûstandinê te bi wa re çêbûn ji xwe çênabê danûstandina bikê û em dizanin Cemîl Bayîq rojane bi bi Amerîkiya re dê û distênê berî di heftiya dor di heftî li Dêrikê bi leşkerê Amerîkî re rûnişt bû Tirk vê nakê dizanin. Bes Amerîkî dixwazin Tirka razî bikin ji ber Tirk cidî tê de kar dikin ku leşkerê Erebî leşkerna Hêzna Erebî yê çekdar wanakê derbasî Kurdistana Sûrî bikin û Amerîkî vê pêlê ne ji mesleha Amerîkiya ye ev tiştê hanakê bê. Bi piştî dewra DAIŞ li Sûrî nemênê ez bawer nakim ti mişkila Amerîkiya pê re hebe ku Tirk derbasî Kurdistana Sûrî bibin. Ji ber wilo jî ev biryara Serkidarê PKK derxistin ji bo bêjine Tirka va em tiştekî dijî PKK dikin bes Tirk zan ji aliyê dî ve bi rojane çeka didine hêzeke PKK li Kurdistana Sûrî. Ji ber wilo jî ez yanî ev meseleha nakê ne ne mesrehîka Amerîkî dikin û Tirk jî vê dizanin. Ev yek. Baş e, belê mamoste. Fermo. Heta çi radeyekî ango heta çi astekî eger heye ku Tirkiye derbasî herêmên Cezîrê û Kobanê bibe? Ez bi xwe bawer nakim Tirk derbas bibin. Bas em dizanin ku ev pêleke danûstandina bi hêzê çekdariyê erebî dikin. Ew hêzin hene navê xwe dibin navê Çekdarê azad kar dikin û em dizanin ev ne çekdarê azad in, ev îsabê îsabe ne, di gelek şerê cîhanê de îsabe çêdibin û ev nakê ti doz nîne ku ji bo wê nakê kar dikin, kî pera bidê wan nakê bi wan re kar dikin û ev hêza wisa erebî hene, tirk pêleke wan e û va hêzê ha didine hevdu ji bo derbasî Kurdistana Sûrî bibin, tiştê tirk bikin Çek dine we, pere dine we, emir dine we derbas bibin û ji banî ve wê arîkar bin bi we re. Ev yek ya du te behsa serdana wefdê PYD'ê li Kurdistana Iraqê kir. Ez bawer dikim Kurdistana Iraqê wê şaşîtiya li Kobanî dike û ez hêvî dikim dubare nekin wê şaşîtiya. Her careke PKK û PYD dikeve bin dextê de, çê xwe nêzîkî Kurdistana Iraqê dike, arîkariyê ji wa distênê, Kurdê Iraqê arîkariyê didin, piştî ji bin wê dextê derdikevin, dis şerê hemû hevalê hêzê Kurdî yê Kurdistana Iraqê dikin, weke hevalê Encûmena Nîştîmanî û şerê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê jî dikin. Loma ez hêvî dikim. Vê şaşîtiyê nekin. Û tiştê xirab ez dibînim rastî ku wefdê PYD'ê derbasî Kurdistana Iraqê dibe, serdaneke fermî dike û Encûmena Nîştîmanî pê nizanê. Û ez vî tiştê hat dibêjim em îro yanî hûn dizanin kursiyê me cemidîye di Encûmena Nîştîmanî de. Ez ne weke endamekî Encûmena Nîştîmanî dibêjim bes bi rastî şerm e ku Hevalê herî nêzîk yê Kurdistana Iraqê yê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê Encûmena Nîştûmanî ye û PYD tê guftûgoa PYD re dikin. Berî hingî ilmê Encûmena Nîştîmanî pê naxin û em nizanin yanî kêmayî Encûmena Nîştîmanî nizanê çi guftûgo jî bûne. Û belkî yanî yek şirîka re wilo danûstandinê nake bi rastî gereke behweriya min de berî PYD were Civînek bi Encûmena Niştîmanî re were rûniştin, bêjin nerînê we çi ne, çi daxwazê we hene û dûv re hevdîtinê bi PYD re bikin. Ne ser Kurdê Sûrî, Kurdê Tirkî û Kurdê Iraqê, ser Kurdê Sûrî ez dixwazim berdewam ser Kurdê Sûrî peymana çêbikin û dûv re werin melev rûnên. Tiştê dibê, pirsa min ew e, PKK û Partî Demokrat Kurdistana Iraqê peymana çêbikin dijî mesleha Kurdê Sûrî û di Kobanî de ev bû bi rastî. Di Kobanî gereke ne pêşmergê Kurdistana Iraqê derbas bûbane, gereke pêşmergê Roj derbas bûbane, îro Kobanî wî distê me de bane ne distê PKK de bane. Û Tirka sebeb nebû derbasî Kobanî bin îro. Baş e mamoste Siyamend. Doktor Ferîd di demê niha ku mamoste Siyamend dê xuyakirin dibêje ku metirsiyeka mezin li ser Herêmên Cezîrê û Kobanê heye û Tirk wê di rêya grûpên çekdar bên ku piştevaniya wan dike wê derbasî wê navçeya Kurdî bê. Bi nerîna te ev eger heta çi radeyekê rast e ku wê bibe rastî li ser erdê û di dema niha de aliyên Kurdî çi kirine da ku navçeya Kurdî herêmên Cezîrê û Kobanê ji karesata mirovî zê bêjim. Nez nabêjim ku doz wê were jibîrkirin û jinavbirin, karesata mirovî biparêzin çi kirine? Tamam. Yanî em hatin li ser nuqta herî giring. Ana di roja îro de Tirk xwe amade dikin ji bo ku derbas bin. Û bo ku yanî li gor ragihandina û li gor yanî ev gotinê ku derdikevin ya daxuyaniyê ku derdikevin wek rêkeftineke wek Çavgirtineke ji alî Emrîkiya de heye, ji alî Îraniya de heye, ev kesana derbasî vê de bûn. Ganaka gi me got evana wê wê derbas bin. Çi pêwîst e em bikin di roja îro de? Gelo em jî bisekinin dijî hêzên YPK'ê û bereqe derbas bûn û hêzê YPK'ê bereqe têk ve çin û ber ev kesana derbas bin? Anaka wek gi mamoste Siyamend jî got ji ber ne wana yê tena xwe derbas bin wê ne leşkerê wana wê artêşa Tirkî tenê derbas bin. Ev çeteyên çekdarî ki derbasî Efrînê bûn û talan kirin û wêran kirin wê ewana jî bi wan re derbas bin. Di wir de wextê gava ki Kurd bişkên hêza wana yê çekdarî di vê dekê bişkê ew hêza YPK'ê ki anaka di vê dekê dişkest û ev kesana derbas bûn. Gelo ew çeteyê ki derbas dibe wextê bê mala min talan bike vê pirsê ji min nake ez pkk me ez PYD me wela ez NKS me ez PDKS me. Vê pirsê nake. Anaka bi dilê me ma çi? Ya ez ê vênan qebûl bikim ku ewana derbas bin û ya divabû wek mamoste Fêsel got, çi qendî ganaka cîwazî di navbera me de hebin, çi qendî nakokî di navbera me de hebin, îro welat û milet di bin metirsînekê mezin de yê wê wêranîk mezin çêbibe. Divê gi em karibin yanî ca tu bêjî pîlana di dua ya em ê ca em ê li hevdû bikin û em ê li hevdû rûnin û em ê li hevdû guhdar bikin û em ê karibin xwe bikin yek, em dijî vî tiştê hanê vê pîlana hanê bisekinin. Çi em rêveberîkê ava bikin, em bi Emrîka re tefiqin, em Tirka re tefiqin, em bi rejîmê re tefiqin. Wî çaxî ca bedail hene. Em dirin Şamê, em fewedata bi rejîmê re dikin ji bo ke ev tişta he çênebe. Ev ji me re baş e, ya wêranî di vê dekê de çêbe. Pirsa me ma li vê dekê. Ji ber wê jî em dibêjin divê ENKS û PYD nêzîkbûneke di navbera wana de çêbibe ji bo milet, nema ji bo siyaseta wayê hizbî. Doktor, wext gelek min re me, mamoste Fêsal dawîn pirsyar. Amerîka di dema niha de hewl dide ku PYD ji pkk cuda bike. Bi nerîna te Amerîka heta çi radeyekê di vê pêngavê de ber ew cidî ye? Bi nerîna te Amerîka wê serkeve di vê pêngavê de ya na û bi kurtî eger zehmet nebe ji ber wextê gelek neme ye. Bi rastî Amerîka wextê giranbûneka xwe yê siyasî û leşkerî bixiyê dikarê vê tiştê hanê ji hev cuda bike yanî. Belê. Bes îro wextê ku ji grûpekî mezin ji serkirdayetiyê pkk hene sê kes tenê xwestine. Ne her sê kes xwe yê biryarê ne. Xeynî wan jî hene. Ya zehftir jê meztir dikarê nû kongirekî bi PYD çêkê û bidê xuyakirin di warê ragihandinê de têkiliyê wa cudabûneke wa di nav pkk de heye. Tune ye. Ya di dua di bin garantiya Amerîka de çêbê. Ew dewletê ku tundrûyê Sûriyê de ku bikaribin siyaseteka nû daxin yanî ew bikaribin wekî dî jî komîtê sivîl çêkin. Ew komîtê sivîl Kurd bin, Ereb bin, Xiristiyan bin bi hev û dû re û di wî warê çekdarî de deynin alî di bin kontrola Amerîkî de ez dibêjim wê PYD jî qebûl bike wê ew tirsa ku îro ser Bajarê Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê û Kobanê tê kirin. Ez di wê behûriyê de me jî ew zerîe, ew hiceta ha jî li pêşiya Tirka tê qutkirin ku nikaribe derbas bibe wê ji ber ew dewletê dî jî belkî sînorekî li pêşiya yê deynin ku nikaribe hêrîşê bajarê Kurdî bike û bajarê Sûrî bike. Belê temaşevanên hêja di dawî de gelek spas ji bo mamoste Siyamend Haco serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û gelek spas ji bo mamoste Feysel Nehso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo Doktor Ferîd Se'dûn akademînas û mamoste li Zanîngeha Feratê û gelek spas ji bo we jî ku temaşevanên me bûn ji aliyê me ve jî her şad û bextewer bin.